Kurdistaniye nêja di meha Adarê de gelek bûyerên dîrokî qewimî ne. Wek nimûne, koça dawî a Barzaniyê Nemir, raperîna li Başûrê Kurdistanê, komkujiya Qoşgirî, serhildana Qamişlo, Helepca şehîd û dagirkirina Afrînê ji aliyê dewleta Tirkiye. Afrîn birîndar e. Ne sêsed sal jî derbas bin wê her bimîne Kurdistan. Gotinên Kurdperwer Îsam Ewnî li ser cejna sala nû dixwazim weva parva bikim. Ev hezar sal e ku em bang dikin, qîrîn dikin, hewar dikin Kurdistan. Îro jî em hîn mane, wê her bimîne em ê her bikin hewar, em ê her qazîkin, em ê bangkin sal bi sal û em ê her bibînin azadiya Kurdistan. Bi vê baweriyê, cejna hemû Kurdistaniyan bi navê civaka Kurd li Almanya pîroz dikim. Pîroz bet sala nû yê Kurdî, Newroza tan pîroz be, Newrozê ji ma pîroz û bimbarek bû.